Ji li ser vê yekê Mihemed Smaîl Sekreterê Mekteb Siyasî di Partî Demokratî Kurdistan Sûriya wê ji bajarê Qamişlo bi me re bê ser hêla telefûnê. Dem baş kak Mihemed. Destpêkê de tu ji me re bidê xuyakirin ev raporta siyasî ji ber çi ji aliyê we hat derxistin? Spas û silav û rêz ji temaşevanê we yê hêja re û karmendên televîzyona Erkê. Bi rastî me wekû biryar dayî ku mehane raporteke siyasî, nêrîna partî û helwêsta wê li derbarî hemî tişt û boyer û karên ku bê kirin di vê devera he de em bidin xuyakirin ji bo yekrêzî û yeknêrîn li cem Dost û layangirê me û cem cemawerê me hebe. Ji ber ku mîdya tesîra wê gelek heye, gelek nakokî di nav civata kurdî de dixuliqîne û nahêle ku civata kurdî tar û mar bibe. Her qenalekî bi şikilê xwe, bi şêwazê xwe û miletê me li temaşeyî vî alî vî alî dike. Dixwest em yeknêrînekî û yekrêziyekî bikin nav civata kurdî de. Belê. Kak Mihemed we di raporta xwe de we behsa vê yekê kiriye siyaseta Serokê Herêmê ku hişt got tevgerek navdewletî çê bibe derbarê rêxistina DAIŞ'ê li navçeyên Kurdan. Yanî tu dikaribî hinekî bi kurtî ji me re siyaseta Serokê Herêmê bikî? Serokê Serokê Hêja û Xoşewîst Kak Mesûd Barzanî bi rastî bi şêwazekî beramber grûpên çekdar û û planan gelkî qirêj û xirab derbarî qona netewa kurdî rawestiya, ne bi hêzên pêşmerge tinê ti tewşî kuştinê û xirabiyê û wê planê dîtin ku DAIŞ bi şêwazekî navdewletî hatiye çêkirin bi piştevaniya dewleta û cîhetên xurt û çekên giran destê wê dayê, ji ber vê yekê jî ew û dewleta şerê wê kir. Û bi piştevaniya dewletên herî gireng dewletê de û tê de serketinekî baş anî bi zorbeyên dewletê cîhanê nexastin dewletên xwedî biryar wekû Amerîka û Brîtanya û Fransa û Yekîtiya Ewropa wan piştevanî neçar bîn û mecbûr bîn piştevaniya hêzên pêşmerge bike û berevaniyê di ber miletê Kurd de û dijî beva grûpên teror. Ji ber vê yekê ji ber ku teror dijatiyê û xerabiyê nebe ser miletê Kurd wê dever tev de jê digazindêne û dikazêne. Ji ber vê yekê hevpeymaniyeke navdewletî xurt bû. Pê ve encamin ne bes li ser erdê meydanî encamin baş dest xwe va înan, encamin stratejî gelekî muhim ji miletê Kurd û ji netewa Kurd û ji kêşeya Kurdî re dest xwe va anî wekû dana çeka. Ji Herêma Kurdistanê çekê giran û hêja. Her wesa piştevaniya însanî ku ji layên navdewletî re Welatê Yekgirtû ve derbarî penabera û alîkariya Herêma Kurdistanê lê dinerin wekû dewletekî ne wekû herêmekî. Her wesa nefta iqlîmê karibe sûka navdewletî bifiroşe. Her wesa. Hemî şêwazên encamên stratejiyê bi dest ve hatîn, dest ve înayî ji wekû bingeha wekû dewletek ne herêmek wekû dewleteke kurdî serbixwe teamula dewlî pê re çêbû eveya qonaxek gavekî gelkî muhim e ji kêşeya kurdî re, ji qediya kurdî re û ji mesailê dij be terorê di deverê de. Mamoste Mihemed, ji aliyekî dî we di raporta xwe de behsa vê yekê kiriye, rola Îranê. Ku niha ew amadeyî amadebûna xwe dide xuyakirin ku ew jî li aliyê navdewletî bisekine dijî hêzên terorîstî. Yanî li gor ku dayê xuyakirin. Hûn bahwer in bi rola Îran di hêrîşan ku ew jî li aliyê navdewletî bisekinê û bavêjê DAIŞ? Me wekû nêrîna xwe wekû Partî Demokratî Kurdistan û gorî xwendina me ji helwêsta Îranê ve, Îran dixwest ku xwe ji berpirsiyariya piştevaniya grûpên teror dûr bike, ji ber ku destê wê tê de heye, destê Îranê di meseleyê irhabî di mentiqê de heye, ji ber ku Îran dema rijêmên yekta û rijêmên diktator dike û di vê deverê de xwest pişt ew wextê helwêsta navdewletî û peymaneke navdewletî çêbû dij be terorê. Îranê xwest nêzîkî îrada navdewletî bi ku piştevaniyê bide xuyakirin ku ez ê ez wê dijî terorê bi ji bo ne dûrî. deverên herêmî be û ne dûrî biryara navdewletî be, karibe xwe veşêre, xwe dûr bike ji wê berpirsiyariyeta xwe bo piştevaniya van grûpên Aliyekî dî mamoste Mihemed her derbarê vê raportê yanî her tim di raportê xwe de hûn behsa PYD û kiryarê wê dikin. Em dibînin ku di vê raportê de qet we behsa PYD nekiriya. Aya helwêsta we derbarê we hatiye guhertin? Mesela PYD, PYD ne cuz'eke ji vî mihwerê dewlî, ne cuz'eke ji siyasa dewlî ku wekû dewlet wekû Îran û rejêma Sûrî û Yekîtiya Ewropa û her yekî berjewendiyê wên hene û beşeke ji tewerekî dikaribe kar bike. PYD grûpeke wekû grûpeke xwe pêk aniye. Dixwaze ew jî wekû cihekî xwe çêke. Yanî grûpekî ne grûpekî wekû weznek wî û giranbûneke wê navdewletî heye, ew herêmî heye karibe rolekî û giringiyekî bilîze bêyî van dewletê. Wexta me nêrîna xwe li ser ser siyaseta Îranê da xuyakirin, me nêrîna xwe li ser siyaseta rejêma Sûrî da xuyakirin, me nêrîna xwe li ser siyaseta navdewletî a ku dibe, Lê kaka Mihemed, ev raporta we derbarê herêmî û navdewletî de jî hatiye. We di raporta xwe de behsa tiştê ku li aliyê herêmî û navdewletî jî dibe. Belê, meseleyê navdewletî yanî wekû tiştê ku navdewlet bawerî pê tînin û karên bikin cizekî ji projeyê xwe. Yanî îro layanên navdewletî û hevpeymanên navdewletî tev de dij be terorê û îrhabê, Bawerî Encûmen Îştîmanî Kurdî heye. Encûmen Îştîmanî Kurdî baweriya Amerîka lê heye, baweriya Brîtanya, Yekîtiya Ewropa heta heta Camîa Erebî bawerî pê heye, baweriya wê ji Herêmê Kurd Herêma Kurdistanê Iraqê umqekî wê qewmî netewî heye. Ev wekû wekû bingehekî rolek wê heye karib pêşeroja deverê de rolekî bilîze. Beynema heger dibêjim. Ti baweriya di navdewletî bi PYD tune ye ge beşeke ji projeyê got. Ji aliyekê dî mamoste Mihemed wa we di destpêka raporta xwe de we daye xuya kirin ku hêrîşên DAIŞ'ê yan em bêjin babeta DAIŞ'ê mewzûê wê bûya nûçeya sereke li ser astê navdewletî ji aliyê giringiyê. Yanî niha em dibînin li Rojavayê Kurdistanê jî ji berî demek dirêj gelek hêrîş li ser devera Kobanê ji aliyê DAIŞ'ê tên kirin. Ji ber çi we di raporta xwe de behsa vê yekê nekiriya? We tenê gotiya ji Helebê heta Mûsilê, lê we tekezî li ser vê yekê nekiriya. Me gotiye wextê devera xwe fireh kir ji rojhilatê Helebê heta Mûsilê, yanî muhafeza Reqayê jî û Dêrezorê jî û nêzîkî Hesîça de parêzgeha Hesîça jî û heta nêzîkî ser sînorê Kobaniyê jî. Me behsa DAIŞ'ê tevî kiriye, me nexwestiye yanî wextê dibêje em dijî rojhilatê Heleb heta Mîsilê devera xwe fire kiriye. Ev dev firekirina deverê vê çawa opozisyona Sûrî û layanên navdewletî karê wê bifayê jê bigirin. Lê ku DAIŞ îro dewlet şerê wê dikin, wê artêşa azad jî şerê wê bike, wê rijêm jî muhawile bike şerê wê bike, wê lê teng bibe gereke vêca quwa libral, quwa demokrat, quwa bi rastî opozisyona heqîqî li ser erdê, Karibe bi cih bigire, hêviya me di artêşa azad a Sûriya ku cih bigire, cihê vê valaya ku DAIŞ çêke Belê gelek spas. wî cihî bigire. Gelek spas ji bo Sekreterê Mekteb Siyasî dê Partî Demokratê Kurdistan Sûriya Mihemed Smaîl ji bajarê Qamişlo di me re bûyî zor spas.